Sirûda ruhbana jînê. Hêlana bi zeraqa rojê rehizhizî. Ey bûka xwedawendan. Ey padîşaha welatê nûzayî. Ey gangloka buhara kizirî. Tuyî mistekî ji xaka kelkelî. Dihimhime, dipijiqe, disincire, difûre, dibe ristekî ji şelîpana cûbarên sor û bi ser buhara welatê zuha de diherike. De bihêle ez vê carê jî te bi rondikê xwînê bişûm û bi biskên liblibî di xwezgîniya xêliyên te de di oxira xatirxwestinê de li ber bakim. Rista min ji mawera nisirîn û hevirîn e. Ji dûşava kevirê himhimî ye. Ji babelîska bagera mija serê kofê çiya ye. Deryayek ji dilopên xwîna sor e li ser zemîna sincirî diqijile, diherike, dipengire, dibe pêla baweşîna buhara sûtayî û li feraşînê welatê min destana eşqa hebûnê dike. Bêhnek Bêhnek qerimî û pir xweş e. Rûdêmekî rengîn û geş e. Rewanê bê rewan dixemilîne. Sûnd û qesema bi axê ye, bi barîn û arîn e. Bi çîçek û avista ye, di sehara serê her sibhê de ez ê nimêja xwe bi sifrên gincîniya we bi tewîna berxwedanê bixwînim. Ez ê li ber kêla ber serê te rawestim ey bûkşeha zemînê. Ey berxika ji kerî veqetayî û ketî devê guran. Ey pakezeya firişta potxana şerandî. De bihêle ez destnimêja xwe bi toza gurîstana te werdim û xilmaş bibim. Ji niha û şûnde ez ê tawîzên mirin û hebûnê berevajî bixwînim. Ya sayên Xwedawenda bi çopa jiyana bê şermiyê re berdim û firşikê bê erziyê di oxira pûştexana de biçînim. Destan ber bi jor ve hildim, hey li hoya min e. Kategoriya destana vejîna Kurdistana min e. Duşava haveynê parzûnê xaka min e. Şaneşîna Dêrik û serwera min e. Ez ne pariyek McDonald im û ne firek ji meya vodka me. Di meyxana berê reş de bi qurtîna çepeliyên çîrikê toz û qomê vexwarî me. Min rista xwe ji ayetên kufra mirovan. Û bêbextiya qeşmeran di qiraxê ber pêlê mermera de hûrik hûrik hûnaye. Bi bisk û temeriyên hevrîna xwe re, bi avda û deziyên hûnandî ji qehra salan vehîzaye. Û peyka mizgîna azadiyê li navê te kiriye, hey pakîzaya welatê agir û rojê! Hev cêwiya Meryema Edra. Şekirbarîna welatê min. Hevvirî.